Namzet Serokamariye Kemal Kılıçdaroğlu bi videoyekî banga xwe weşand. Kılıçdaroğlu got: Welatiyên me yên bi hesreta welatê xwe ne, hûn li ku derê bin biçin ser sandûqan, ev deynê we yê ji bo welê te. Kemal Kılıçdaroğlu dengdana 28 Gulanê weke referandûmekê bi nav kir, got: Biçin ser sandûqan, ên derdora xwe jî bi xwe re bibin. Kemal Kılıçdaroğlu hizmetin ku vejbu velatiyen li Tirkiye yen li Avrupa'yı velatiyen din bike reyz kirin ve ef peyamda eme ve cari bi biryartır bibin, buha bavartır bibin, peşi denge xoa bidin, paşeji denge xoa bi parizin, eme 28 gulane bi milyona kesi sandukhan bi parizin, bavar dikim hune mil bidin ve tekuşin acbo demokrasiye.